Belê temaşevan hêja her li ser vê mijarê niha em ê biçin Dubey bi awayekî zindî lê gel min e Welîd Hecî Ebdilqadir nivîskar û rojnamevan dema te baş be mamoste. Dema te baş be sağ ol. Mamoste di destpêkê de pirsa min ew e ku hevrêzkarê giştî yê şanda danûstandinên opozisyona Sûriyê Riyad Hicab dibêje ku komelgeha navdewletî ne cidî ye ku çareseriyek siyasî ji Sûriyê re bibîne tu vê yekê tu çawa dibîne? Di baweriya min de tiştên yê wî jî wê rast bin lê rûniştina dawiyê a Lavrov û Kerry li Mosko ewan bingehin ji çareserekî re danîne. Ew çareser jî heger ji bin masê re dibê ku Kerry wextê ku hatî ya gihan dibê weke dibêjê komîta danûstandina opozisyonê. Ew wextê ku ji wan re gotî wê qedehek ava gelkî tehl hebe divê ku hûn daqurtînin. Di baweriya min de çareser roj dibê xuyakirin. Ew wê kêmayî ve bi pêngavekî wê bixwazin eger serokê rejîmê bihêlin jî wek bi erebî dibêjin bi rengekî fexrî û hikûmetek hevbeş 50-50 û ti biryar hemî destê wê hikûmeta demekî de bê. Ez wê tiştên hatibin pêkanîn û çi tişta ku çi îtîlaf bê an çi rejîm bê jî di baweriya min de eger derxînin her yekî ji wan dixwaze ku weke dibêje nêrînê xwe an gavê xwe bidê xwe hinkî xurt bike û bidê xuyakirin eno ew hîn xurt e û hîn bi daxwazê xwe ve bi hişkî ser wan disekine. Belê mamoste em ê werin ser rêkeftina di navbera Rûsya û Amerîkayê de li ser Sûriyê. Riyad Hicab her wiha dibêje ku ta niha ew nizanin çi rêkeftin di navbera Amerîka û Rûsyayê li Sûriyê hatiye danîn. Her wiha metirsiya xwe jî dide diyarkirin. Gelo ji ber çi opozisyona Sûriyê ji vê rêkeftinê ditirse? Tu zanî xwişka min ê wekî berê de jî yanî berê heta gav nivîstina dawî ya ku bê sekinandin jî tê de yanî tê bîra me teva ji wextê ku Kêrî bi xurtî li Riyadê got hingê di divê her yekî ji wan gavna bavêje yanî gavna an hinkî ji daxwazên xwe kêm bike û divê li di xalekî de bikarin bigihine hev yên û daxwaza çi Rûsye bê, daxwaza Amerîka bê, bêhtir jî heta Ewropa û piştî van tiştên karên terorîst yê ku li Belcîkayê an li Fransa jî û weke em dibîne weke em dibînin jî ev êrîşa penabera û kesên sivîl ê ku berê xwe didin Ewropayê ev tev dîna bargiranîk îro ew Hemû di xalekî de digihin hev di ku bingehek ji şikestina û weke dibêjê hilweşandina terorîstê di herêmê de bê peydakirin. Fe di baweriya min de yanî çiqa kêrî jî, çiqa bibore hicab bêjê an rejîm bêjê xal in li ser hatine yanî Amerîka jî û Rûsya jî programek an weke dibêjî bingav in avêtine ew bingav jî li hêviya Di baweriya min de demekî ne ku ew bêne xuyakirin û wê hicab jî qebûl bike, wê rejîm jî qebûl bike û di baweriya min de navin belkî têne behsa weke. Belê mamoste em ê werin ser cihê Kurdan di nav van rêkeftinên navdewletî de. Baş cihê Kurdan di nav wan de li kwî derê ye? Gelo di nav opozisyona Sûriyê de ye yan ya Kurd e rewşeke wan ya taybet heye di hesabatên navdewletî de? Tu zanî xwişka min, heta niho bi rastî danûstandinek gelekî ne zelal heye û heta xwendin, bi xwendina me jî ji bi kaxeta de Mîstora re bi rastî hinekî zelalî tê de nîne. Yanî rexnê me hene li kesê me yê ku îro di weke dibêje çanda îtîlafê de lê bila li bîra me teva bê de Mîstora wextê ku behsa Sûriya pêşerojê û ti weke tu bêjî ewên siyasî nebin bi navê sîewî wextê ku behsa qewmî nekir bi baweriya min de ewî babetek hişt ku di pêşerojê de çaresera rewşa Kurdê Sûriya an gelê Kurd hundirê Sûriye de di mesailê destûrî de an wan babeta de bêne danûstandin tê de bê kirin. Ev yek jî a di duwa bi rastî Em bêjin nebêjin îro çanda kurdî îro temsîla gelê kurd ya heqîqî nake. Û ew yanî kêmasî dîsanê tê li ser tevgera netewa Kurd. Wextê ku îro em tevgera netewa Kurd em li ser hev bîna û em yek bîna bi mecdef tişt hemû tê wextê tu Gelekî bêjî spas ji bo mamoste Welîd Hecî Ebdilqadir nivîskar û rojnamevan ji Dubey bi awayekî zindî li gel me bû gelekî spas.